Evroke 32 sal bi ser wexera xudanê strana Aylê Gulê Gula Minê carkê min ji xwe re dît gewrek derbas bûn. Hûn dizanin xudanê va strana kî ye. Lê hêj stranên hunermendê Kurd Mihemed Şêxo di hêşê hezkiriyên wî de mane zêndî ne. Hunermendên Rojavayê Kurdistanê dibêjin hunermendekê weke Şêxo careke dî peyda nabe. Wî şoreşek ya hunerî Kurdî peyda kir. Û demê min tu dîtî Nisrîn her du çavê. Hîn jî bi giyan awaz û stranên xwe zindî ye. 32 sal ser koça bavê felek derbas bûn. Careka dî tu min navî dil û canê bivîne xwîn. Bi têlên bizqê û dengê xwe yî gundî Hunermend û şoreşger Mihemed Şêxo navê xwe li her maleke Kurd hêla. Hunermend Saet Ferso ku hevalê Mihemed Şêxo bû dibêje, Dema hunera Kurdî di warê dengbêjiya odeyan de bû, Mihemed Şêxo karî dengbêjiyê veguhêze warê stranê û rîtmekî jî jê re deyne. Li aliyekî din Mihemed Şêxo xwediyê hestekî netewî cuda bû û gelek stranên netewî jî çêkirin. Mihemed Şêxo yekemîn ji wan hunermendê gihat strana kurdî pêş xist yanî çi jêr danî dûlabik musîqî dayanî ew stran ew awaz kir di awaz sê awaz hundirê awaz kê kirî sê çar awaz. Mihemed Şêxo hat gelek meqamatê kurd meqamatin derbas kirin strana kurdî û Mihemed Şêxo ew stranê giran hatin got ew stranê ya tu lê guhdar bike tu civatkê bikar lê guhdar bike kesin hazir bi gilcîkî tu bêjî xel lê guhdar bikin ka ev hunermend bêje çi yanî wek strana wê şermin û dil bê şewa şevçirakim tariya ciwana azad e evayan tu nikare wek bê tu bimeşe û tu bêje bû Remzik ji ê Kurdî ji ber dev ji qediya xwe na stranê wî na bêtirî wê na ser miletê wexta ji ji Libnanê hat gel tade lê kirin emnê Sûrî û stranê xwe nebê ji wa stranê ew stranên jî hinek jê ji Mehmûd Ezîz hefiz kiribûn wek Yadê Rebenê Roka Mehanatî ji aliyê çiya ji a xwe daneket Mihemed Şêxo kê dinya hejan kê dolab geran ew Barzanî kak Ji awazê mamoste rehmetiyê Seîd Yûsif yanî hat. Dinya bû buhar. Mihemed Şêxo çû û gelek hestên zindî li paş xwe hêlan. Bi hezaran xelkên Rojavayê Kurdistanê beşdarî rêwresmên koçkirina wî bûn. Seed Ferso dibêje, hunermendên wekî Mihemed Şêxo tune ne. Ji ber wilo stranên wî dê zindî bimînin. û kesek jî cihê wî nagire. Miletek du wîna derket xîlala di sê saetan. Mihemed Şêxo mirî serê sibê xelkê bihîst ku miriyê. Saet 11 birin gora Hilêliyê. Di wa wê dema kin dibê çiqas alem hatine ji bergê kes bi xwe mezin e. Ne bi partiya xwe mezin dibe û ne bi malbata xwe mezin ew miletê gi pir derket. Yekî yekî wek Muhammed Şêxo li malbatek adî bû, bavê wî cawî însanin wek me bûn, adî bûn yanî wiqas xelk dû wî naderket. Mihemed Şêxo gelek caran li rastî astengî û girtinê ji alî rejîma Sûriyê ve hatiye û gelek fişar lê hat kirin ta gihişt asta ku ji Sûriyê derket û berê xwe da Başûrî Kurdistanê û paşî wê jî Rojhilatî welêt. Di dawiyê de vegeriya Sûriyê û li rastî nexweşiyeke giran hat û xatir ji gelê Kurd xwest û koça dawî kir. Ekrem Salih Kurdistan 24. Qamişlo.